Roja 27 Tîrmeha 2016 Qamişlo çavên xwe li ser bûyereke herî bi êş vekir. Îro salvegera dehemîn a teqîna taxa Xerbî ya bajarê Qamişlo ye. Di encama teqînê de 62 welatiyan jiyana xwe ji dest da ku di nav wan de sê endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn ên Esayîşê hebûn, 177 kes jî birîndar bûn. Îro salvegera dehemîn a teqîna taxa Xerbî ya li bajarê Qamişloyê yê herêma Cizîrê ye. Sibeheke bi êş bû. Beriya deh salan Qamişlo çavên xwe li bûyereke herî bi êş vekir. Piştî wan kêliyan her tişt bêdeng bû û malikwêraniyê xwe li bajêr vegirt. Di sibeha 27 Tîrmeha sala 2016 de DAIŞ'ê kamyonek bombekirî di demekê de ku xelkê berê xwe dida karê xwe li taxa Xerbî ya bajarê Qamişloyê teqand. Di encama teqînê de 62 welatiyan di nav de sê endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayî jiyana xwe ji dest dan û 177 welatî jî birîndar bûn. Ev di dîroka Qamişloyê de yek ji teqînên herî giran û xwînrêj e. Ji ber giraniya wê dengê teqînê li hemû taxên bajêr hat bihîstin. Dengvedana wê gihêşt Nisêbîna Bakurê Kurdistanê jî. Ji ber teqînê bandorên mirovî û madiyên kûr derketin holê. Bi dehan malbat zarokên xwe winda kirin, malbatên din jî zirar dîtin. Ji malbatekê di yek carî de neh kes bûn qurbanî. Hîn jî dîwarek li devera teqînê li cihê xwe maye. Li ser wî dîwarî bi zimanê kurdî navê Qamişlo û dîroka wê teqînê nexşandin. Ew dîwar yek ji tiştên ku şahidiya vê dîrokê dike.